Şevekî dereng, li ber dengê mizgefta de, min di xewna xwe de dît ku dinya di serê min de xira dibû û ez li welatekî me tu dibê qey ew welat bi kul û derdan hatiye avakirin. Yaw tu dibê qey gulîstana wî welatî bi histirên çavê qurimî hatiye avdan. Ez digerim û nagerim kes ji derdora xwe nabîn vê şeva xatira pê re derbas bikim. Yaw tu dibêje qey ev şeva bêdeng rojbûna xembara ye. Wek dengê giriyê kalekî leşker li ber guhê min re derbas bû. Xilmaş bûm. Ez xwe nabînim ku derdan ez li pey xwe birime û ez li cîgê me tu dibêje qey derbasbûna mirova lê qedexe bûye. Min got kalo, de negirî lo, çi derdê te hene, ji min re bêj, got ev ne derd in, min êş û xem lev guhertin. Dayikekî xem zikê xwe de mezin kirî, bavekî ji kul û derda re kar dike, Birakî şehîd û hevalekî penaber xwişkeka xwe li ber dûrbûna xerîbiyê negirt û evîneka zilim li ser tê paranî. Ma ev derd in, mirin û dînbûn min bû neyar û min ji xwe re lev guhert. Hey leşkerê min ê xembar! Di vê dinyayê ku ez tê de min çi dît û min çi nedît? Heta min xwe fêrî jiyanê kir hêz di canê min de nema ez hê barê xema hilgirim. Heta min baş û nebaş hev nas kir, min emir derbas kir. Helbestvanek nemaye di pirtûka xwe de nedeyna ez zilim zor e. Tim şensê mezlûma tune, çîroka wan nifşek ji çîroka min e. Ka mafê mezlûma? Ma gelo li ber çemê Firadê çû? Yan jî bû pelek ji dara şikestî ewa bê mirad? û li ber bayê buhara çû. Ger êşa mezlûma bi girîkê hatiba çarekirin, wê çemek ji rondikan herikandiban. Wek marê ji devê bîra Mîr Mihemed xwe li ber rêya avê dirêj kiriye û nahêle ew ger keserên dilê te li pey xwe.